û niha Zana Omer li Qamişlo bi me re ye. Zana dem baş, sala te ya nû pîroz be. Ti çi rûydanên giring ên 2022 li bîra te tên ku karîgeriya wan gelkî hebûye li ser xelkê wê herêmê? Tu ji me re niha bêjî. Ji xwe sala nû li hemû hevkarên min û li te yên li Dengê Amerîka û sersala te jî pîroz be. Rûdanên herî giring û bi bandor li ser Kurdên Sûriyê ji xwe êrîşê Tirkiyeyê bû. Di sala 2022 de ser derêjahiya wê 17,592 caran êrîşên Tirkiyeyê li ser herêmên Kurdên Sûriyê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê çêbûne. Di bi giştî hejmara qurbaniyên di encama êrîşên Tirkiyê de 59 sivîl jiyana xwe ji dest dane, di nav de 12 zarok hene û pênc jin û her wiha 263 kes jî birîndar hene yên sivîl. Ji xwe êrîşa herî bi bandor ya bîstê meha yazda bû ku bi 24 balafiran êrîşên herêmê hate kirin, artêşa Tirkiyeyê êrîş pêk anî û bi taybetî binesaziya herêmê ji zeviyên betrolê û elektrîkê hatin armanckirin. Ji xwe li ser asta duwem êrîşên DAIŞ'ê û operasyonên Hesedê li dijî şaneyên DAIŞ'ê 113 operasyonên hevbeş di navbera Hesedê û Koalîsyona Navneteweyî pêk hat li dijî şaneyên DAIŞ'ê, di encama wê de 387 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin, DAIŞ'ê jî her wiha 176 êrîş pêk anîne. Êrîşa herî giran ya DAIŞ'ê ya di destpêka sala 2022 de bû li ser girtîgeha Sînaayê. Di wê êrîşê bi tenê de nêzîkî 360 endam çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Ji xwe di ser astek din jî di 2022 de 515 zarok û jinên malbatên DAIŞ'ê ji bo welatê wan hatine radestkirin. Fransayê wek mînak 109 hemwelatiyê xwe jin û zarok vegerandine, Almanya 53 û Holenda 60. Di astek din de li asta aborî de bi taybetî di warê saxlemiyê de li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê şeş nexweşxane hatine avakirin. Cara yekê ye ku riyeke dirêj ya bilez li ser dirêjahiya 100 kîlometrî hatiye destpêkirin û hîn nehatiye qedandin. Belê dexî. Belê zane min dixwaz bizanim ku li Qamişlo em dizanin bajareke ku têkel e ji Musulmana, Krîstiyanan, Êzdiyan, Ereb û Kurdan û xelkê ji cewde û şahiyên serê salê li wir min dîtine gelkî gelkî şahiyên xweş tên kirin. Şevê dî çawa bû xelkê çi dikir li demê şahiyên sal sala nû hat? Ji xwe şahiyên pir mezin çêbûn li Qamişloyê û derketineke girsayî li kolana hebûn û him bi lîskan him bi şahiyan hate pîrozkirin lê ez dixwazim balê bikişîm ser diyardeyekê di di şahiyên sersalê û bi şahiyên bi giştî li herêmên Kurdên Sûriyê ew jî berdana guleyan di nava şahiyan de û di encama wê de li Hesekê û li Qamişlo sê zarok di encama wan gulan de hatine birîndarkirin. Li Qamişlo navenda wê, navenda bajêr de gelek şahî hatin lidarxistin bi taybetî ne tenê di Xiristiyan, Xiristiyan û Kurd û Ereb bi girsayî daketin kolana û gerên bi tirimpêlan çêbû di nava bajar de. Şahiyekî pir mezin, kêfxweşiyekî pir mezin jî hebû. Belê zana dîsan li vê roja taybet ez ê deqîqeyekê bidim te, tu azadî tu her tiştê bêjî bêjîm peyamê te çişt e? Fermo. Ez bi hêvî me ku karê me di nava Dengê Amerîka de bi giştî bi pêş keve, baştir bibe. Bi hêvî me ku bibe televîzyonek bi zimanê Kurdî bê weşandin, stûdyoyê wê li herêmên Kurdên Sûriyê hebin. Li ser asta netewî jî ez wek Kurdekî daxwaz dikim ku herêmên ku ez lê jiyan dikim, Bakur Rojhilatê Sûriyê aram bibe, êrîşên Tirkiyeyê bisekinin, DAIŞ'ê lawaztir bibe. Gelekî spas. Zana Omer Peyamrê Dengê Amerîka li Qamişlo bi me re bû. Gelekî spas.